Belê temaşevanên hêja hîna hejmarek ji zarokên Kobanê ku di bûyerên herî dawî de ku li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî rû dan ku hîna jî dilgirtî ne. Tevî ku gelek caran mijara dilgirtiyan hate nîqaşkirin bi hikûmeta Şamê ya demkî re û hejmarek jî hate serbest hate berdan lê hîna gelek şervan hene ku rewşa wan û cihê wan ne diyar e. Lewra wekû hûn dîmenan de jî dibînin ev malbatên zarokên ku zarokên xwe dipirsin ku ka zarokên wan li kê derê ne ku niha li pêşiya navenda Rêveberiya Herêma Kobanê ku daxwaza zarokên xwe dikin, daxwaza ku rewşa zarokên xwe nas bikin, zarokên wan li kê derê ne, çima heta niha girtî ne û çima heta niha serbest nehatine berdan. Tevî ku gelek lihevkirin çêbûye di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê ya Demkî de gelek dilgirtî hatin berdan lê hîna hejmarek maye rewşa wan ne diyar e. Dixwazin rewşa zarokên xwe bê diyarkirin û serbest werin berdan ji ber ku zarokê wan ti sûc di derheqî ne Sûriyê bi tevahî ne jî derheqî welatiyên Sûrî de kirine parastina axa Sûrî dikirin lê îro rewşa wan ne diyar e cihê wan ne diyar e ev jî daxwaza malbatên van dilgirtiyan in. Emar diya Emara Mehmûd Xelîl im. Emara Şêx Meqsûd wan dabû. Heya rê berê hîn me re telefonê şor dike. Dehê yekan. Wan dabû navê xwe carekê nêv lîsteyê de bela bû. Demê me hesiya bû a çara û bela bû. Hineka hepsiyan got me hepseyê de dî. Wayî do ez dixwazim mesîrî wê zanim çi ye. Ku şehîd ketî ez cinazî wê dixwazim. Ku sax e jî ez dixwazim ez zanim mesîrî xwe li kê derê, kîjan hepseyê de, kîjan newê. Wan ne îndîma çê bû. Wextê îndîma çê bû çira zarê me mesîrî wan bêle nakin. Em hatine ba midûrê mentiqê tew ji me re dernakeve dibê ney li vir e. Em her tên dibê ney li vir e. Ji me re tiştekî nake. Cara berê em hatin soz da me got ez ê ji we re fehm bikim navê wan rak me Heleb e û çû di me hebûn tiştek tune. Tiştek tune. Nêvê me Medîne Mistefa ye. Nêvê kurê me Îdrîs Mihemed Hebeş e. Kurê min destpêka sifteh de li bîna gotî me xeberê me heta rê hîro cihê tune. Pênc sal ney teva wan bû. Riya hevdeyê me heye di Mensûra de riya Cisir Fecira de kurê min li vê hêlê Cisir bû wan li wê hêlê Cisir ma. Kurê min derket divê em hevalê xwe ji hepsê derket ji cem wî. Divê hepsê qehetaniyê de ne Reqê. Û heta niha jî ti xeber em çûne Reqê me xeber fehm nekir, em çûne Heleb em fehm nakin, em têne sazî guh nadine me, em têne cem midûr mentiqe guh nadine me, em te hatine cem ew ê Enwer Muslim sozek dane me ti sozê xwe pêk natin. Em ku de derin rê li ser zorê me girtine. Va zarê min ne bîna gotî me xwînê wan nê erzan bû, me nefirot. Şine. Em erdê û ezmîn va zorê xwe dixwazin. Li kurin bira îspatî serê me bikin. Bira bêjin xew di filan hepsê de ne, bira çar salî de ne tê de, bira deh salî de ne tê de. Bes îspatî em serê xwe dixwazin. Heta kê derê sebir sebir êno sebra me nemo. Em heşt meh ne, ne rû me rû ne şev me şev e. Êno hê ser çavê me de nemon. Û zerê me jî li erd û milkê bavê xwe nê li Mensûra bûn, nê li Reqê bûn, nê li Tebgê bûn, nê li Hesikê bûn. Erd û milkê xwe li Kobanî bûn. Bira hîro ku me şû kezebê xwe da wan, bira ew jî hîro li poxê kezebê me ji heq derkevin. Heta kê derê ji wan re. Bes e îna em îna hemil îna sebir me re nema em sebir bikin. Berfîn. Kî te niha windaye? Birê min. Navê xwe çi ye? Hemûdê. Tu niha hatiye vê derê te rismê birayê xwe kirî dest te tu çi dixwazî niha vê derê? Ez dixwazim birî min werî bo heşt mehan em min bîrî kirî. Bira wer. Wek din tişek din dixwazî bêjî? Bîra birayê xwe kirî bira were. Bîra birayê xwe kirî bira wer. İnşallah wê bi xêr û selamet were. Ez bavê xwe dixwazim. Me re bavê min berdin. Ez xwişka xwe dixwazim. Li kur bû xwişka te li kur bû? Xwişka min li Şêx Mesûd bû. Û çiqas bûye te nediye? Heft meh. Heft meh. Tu ne hatiye kure, tu seb çi hatiye vire? Sebî xwişka xwe hatime min bîra xwişka xwe kirî ez hatime de midûr mentiqe.